Değerli yoldaşlar, Komünalist Yoldaşlık Hareketimizin geldiği aşamayı, yaşadıkları somut durumu, sorun ve çözüm yollarına ilişkin kapsamlı bir mektupla tekraren de olsa açıklayıcı ve yaratıcı yanıtlar vermeyi sizlere karşı etik bir görev saymaktayım. 1. 27 Şubat 2025 tarihli barış ve demokratik toplum çağrısını savunmaya devam etmekteyim. 2. Sizlerin PKK'nın 12. Fesih Kongresi ile bunu kapsamlı, oldukça doğru bir içerikle pozitif yanıt vermenizi tarihi bir karşılık olarak değerlendirmekteyim. 3. Gelinen nokta oldukça değerli ve tarihi nitelikte sayılmak durumundadır. Bu arada köprü ilişkide bulunan yoldaşların çabası aynı değerde ve takdire şayandır. 4. Tüm bu yaşanan gelişmeler sonunda tarihi bir dönüşüm sayılması gereken bir demokratik toplum manifestosu hazırladım. Bu manifesto yaklaşık 50 yıllık Kürdistan devriminin yolu manifestosunu başarıyla ikame edecek niteliktedir. Sadece Kürt tarihsel toplumu için değil, bölgesel ve küresel toplum için de tarihsel toplumsal bir içerik taşıdığına inanmaktayım. Tarihi Em Nesrîn Hisên e, piştî 26 sala cara beriye em serokatî bi deng û dîmenê dibînin bi rastî yanî em gelekî kêfxweş bûn û heyecanî bûn. Belê piştî 26 sala cara beriye em serokatî bi deng û dîmenê dibînin bi rastî em gelekî kêfxweş bûn ke me serokatî dît yanî me dît tenduristiya wî baş e. Em vê yekê gelekî heyecan û kêfxweşiyeke gelekî mezin e me re çêbû. Teb'en yanî biryarê heke serokatî jî dayîn axaftinên heke girîn ji me re gelekî weke civaka Êzdî bi wate û mene bûn. Em jî kê li gor yanî biryar û axaftinên serokatî bûn û heta nikî taliyê em ê li ser vî fikrî bin û em ê fikrê xwe hî meztir kin û belatir kin. Serokatî di nav gotinê xwe jî de got biryar da yanî çek were dayîn. Heke çek hatin dayîn em ê bi fikir û felsefeyên xwe kar û xebatê xwe hî zêdetir bikin. Em nabêjin yanî barê me sivik bûye, barê me hî girantir bûye, lazim bê em hî bîtir yanî kar û xebat bikin û em ê heta nikî taliyê jî li ser vê fikir û felsefeyê bin. Îro li Şingalê hadir bûyîne, dîmenê Rêber Apo me guhdar kir, bi rastî em gelekê kêfxweş bûn û ev hev çend sal e, hev çend roj em li hêviya vê rojê bûn. Bi rastî gelekî kêfa me hat û em kêfxweş bûn jî û bi rastî millet jî û weke xelkê Şingal jî behwer nedikir weke dîmenê wî weke bide xweya kirin û weke em bibînin jî û bi rastî em gelekê kêfxweş bûn weke me dîmenê Rêber Apo me dît û weke da xweya kirin û weke peyivî jî em gelekê kêfxweş bûn û îşellah wê rizgar bê jî wê azad bê. Wê te nêv millet jî û millet jî kê serdanê bê. Navê min Filûs e, ez berdevka Til Izêr im. Îro em li vê derê li bajarê Şingal hadir bûyîne. Yanî ne nuha bi tenê jî em dîm, em bi roja, bi saeta em li hêviya serokatî bûn. Vê ca em gelekî yanî miletê Êzidî kêfxweşek îro yanî yanî hîşke elandayê kêfxweşek ketiye nêv miletê Êzidiyê gelekî yanî em kêfxweş bûyîne. Çaxê îro em hatin em li vê derê lê kom bûn û em li dînemê serokatî yanî wî bi xwe me sûreta wî bi xwe dît yanî dikire gale gal yanî em gelekî kêfxweş bûn yanî serokatî jî dibêje yanî dibêje ez yanî ne li azadiya xwe bi tenê ez li a şexsiyeta xwe bi tenê ez ez diçim ez li a yanî ê bindest miletê xwe hemû kê yanî eke ey azad be ji xwe ber ez ey azad im serokatî vê kê dibêje. Yanî çawa heke rast e dibêjin çekê xwe bila deynin. Yanî heke wan jî mercê xwe pêk anî me vê ew jî mercê xwe pêk bînin. Bes heke ew li ser soza xwe bisekinîn xem nîne. Bes ew li ser vê sozê nesekinîn bi rastî me navê çek deynî. Gelîla çek deynî yanî bêjim bi hezarê sala yanî gelîla wî şehîda din û wî li ber xwe din û berxwedaniyekê dikin û berxwedaniyek li her derêkê ê gelîla çêbûye. Vêce wisa me navê wisa mesela me me ew jî soza xwe bi cî bînin me navê gelîla çekê xwe deynin. Gelîla cek deyne. Bes heke wisa ew ser wê soza xwe sekinîn û rasta guherîn çêbûn baş e xem nîne bila deynin. Bes wisa çênebe me jî navê gelîla yanî çima gelîla mesela bi hezarê sala li her miletekî î bindest yanî li wî xweyî derketîne yanî serokê li wan xweyî derketiye. Yanî çima heta nuha serokatî bernedayne. Me divê vî jî û me divê em çin yanî seroka bi xwe em jî serokatî bibînin weka miletê Êzidî weka xelkê Şingal çi dayik çi be firqî nîne. Yanî miletê Êzidî jî me divê çin em çin serokatî bibînin û serdana a serokatî bikin. Em ê gelekî kêfxweş bin me jî divê em çi serokatî bibînin. Yanî serokatî gava avîtin yanî me jî me divê ew jî vêje gava bavîjin. Me vê wî jî ew jî gava bavîjin. Em vî tiştî dixwazin ew jî gavê bavîjin vê cih. Em jî li vê derê hadir bûyne bi kêfxweşiyekê, moralekî xweş. Em jî wek dayikê Êzidî, weke jinê Êzidî, weke miletê Êzidî îro kêfxweşiyeke me re çêbûye li vî cihî. Ev kêfxweşiya heke piştî 26 sala dîmenê serokatî xweya kirî, dengê serokatî, rengê wî xweya kirî. Îro bi rastî em jî gelekê kêfxweş bûyne. Bi rastî heke gelekê kêfxweşiyeke me re çêbûye hin dibî weke hinek aciz bûn weke me bawer nedikir. Weke yekî însanekî malbatê 26 salan nebînê û ji wisa ji kar de bibînê jî hin dibî weke pîra ew çê dibe. Em jî ji zarokê me 7 salî heta 70 salî îro ev agahî ev dîmen ev reng ev kêfxweşî dîtî bi rastî em gelekê kêfxweş bûn û ji ber vê peyama jî hatî mesela ji ber ev bijin çek jî û gelîla wê çek jî deynê em li wê hîvê û baweriyê deyna ew çek danîn jî aştî û aramî bibe tifaqî û tebayî ji bo çareseriya a hemû miletê cîhanê ne miletê Êzidî bi tenê heka ev fikr û felsefa fikrê cîhanê hemû ji bo miletê Êzidî ma me miletê Êzidî bi xwe ev 11 sal em xwe ser vî fikrî em xwe bi rê ve dibin em fikr û felsefê xwe axa xwe diparêzin em weke jinê Êzidî em çawa zanin em çawa zanin me raya rast dîtiya her çar perçeyê Kurdistanê jî vî fikrî xwe bi rê ve dibin û dayînin çekê gelîla jî me ji Xwedê û hîvî û bahwera şert û mercekî rastî bahwer bibe çareseriya a zarokê me zarokê her çar perçeyê Kurdistanê li van hebs û zîndana de yek nîneke telba heqê xwe neke telba mafê xwe neke em bi hîvîne û îşele me bi hîvîne Êzidî bigire heta negeha hemû civaka hemû netewa telba heqê xwe bike mafê xwe bike piştî van çeka û danîne îşele serketineke û gaveke pêş de avedine û çareseriyeke miletê cîhanê hemû ye. Hîviya me jî hemû ji dewleta re heye ew jî bela ev 26 sala serokatî li hepsê jî de ye van civaka van mileta fikrê me jî hîvî heye ji dewleta ew jî çareseriyekê bikin û ew jî cewabeke rast bidin û ser cewaba xwe ew bibin û terka van tişta bin û te'd û neheqê û vê zilmiyê jî ew jî tenaziliyê bikin û cewabekê bidin cewabeke rast û dirist bidine me çê bibe û aştî û aramî çê bibe ji hemû civaka re.